Li aliyekî din jî rêxistinên civaka sivîl ji bo ronîkirina rewşa siyasî ya welat û tiştên ku ji bo beşdarbûna di proseya siyasî de pêwîst in formeke diyalogê li Hesekê li dar xist. Di formê de endamên rêxistinên civaka sivîl, çalakvanên siyasî û gelek kesên bi xebatên rêxistinî û siyasî re eleqedar in amade bûn. Form bi axaftina Hevseroka Desteya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed hate vekirin. Îlham Ehmed behsa serdana xwe ya dawî û nêrînên welatên Ewropayê yên li ser Rêveberiya Xweser kir. Her wiha Îlham Ehmed behsa rewşa siyasî ya Sûriyê ku di qonaxa veguhestinê de jiyan dike kir. Di formê de beşdaran teqezî li ser pêwîstiya nûnertiya hemû gel û pêkhateyên civakî di Sûriya nû de kirin û ji bo beşdarbûna jinan di proseya destûrî de bangeke lezgîn hate kirin. Em hinekî nîqaş bikin ser rola civaka sivîl di di giştî Sûriyê de çawa yanî di di lihevkirina wê çêbibe li Sûriyê hem jî rola civaka sivîl ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji xwe ev nîqaşê çêdibin bi rastî jî gelek nîqaşên zengîn derketin di di nav nav de me nîqaşa Rola civaka sivîl di meseleyê koçberiya koçberê ê neçar ew ew mijarek bû ji bo koçberê vegerin Efrînê û Serêkaniyê hem jî rola civaka sivîl di hilweşandina gotara kînê yanî îro em dibînin gotara kînê gelekî tund li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê çêdibe û ser Kurda bi taybet. Rola civaka sivîl di van mesela de gerek rolekî giring bilîze. Hem jî di lihevkirina yan diyaloga ku wê çêbibe ser asta Sûriyê gerek bi çi rengî ev diyaloga ya bê meşandin. Îro em dibînin hikûmeta nû li Şamê ava bûye. Hinkî berçavar derbas nekiriye. Wek cismê Rêveberiya Xweser jî yan kesayetê li vê dekê siyasetmedar in yan partî ne. Hem jî li ser mistewa Sûriyê wekî din jî yanî li aliyê aliyê Sahil ciyê Elewiya û hem jî li aliyê Siwêda û Deraa evana tevlî tevlî wê guftûgoya giçê bû û derxistina Hikûma ademkî jî tê de beşdar nebûne û ciyê xwe jî tê de negirtine. Fe ev tiştana giş divê ser bê sekinandin. Yanî rola civaka sivîl jî di vê astê de jî heye. الإدارة لا تزال جديدة وهي بحاجة لإمكانيات.